Kurda serkirdeyê Partiyê Encûmena Niştîmanî Kurdî, cemawerê Encûmena Niştîmanî Kurdî, gelê Kurd bi tevayî îro ji mehê nîvekê ve zêdeyî 45 roja girtiyê me girtiyê têkoşer û xebatkar ê Kurd û paqij bê sûc û sebeb di girtîgehê PYD'ê de ne. Ez ji nav we hatim berî 40 rojî. Bi rastî tiştekî nayê qebûlkirin. Ev çavsorî, ev zordestî ku hinek xwe îtîbar dikin projekî wê heye demokratî, ew hezar derecê dûrî demokratî ne. Encûmena Niştîmanî Kurdî barhilgirê projeya netewî Kurdî ye. Ew projeya netewî Kurdî ya ku ne li Kurdistana Sûrî bi tenê, li her çar parçeyê Kurdistanê yek proje ye. Ew proje jî armanca wê bilind, yekîtî û yekrêzî û serxwebûna Kurdistanê ye. Em dibêjin ji PYD û hevalbendê wê û ji bo çi xebatkara digirin? Çi kirbûn, gunhana çi bû? Ez jî di nava bin wextê de pêşwaziya wî şehîdê Nemir Hebîb Xedrê kir roja 15 meha çûyî. We rêz dergirtin, we goristan girt. We rêzgirtin jî şehîdan negirt. Ev ne silûkekî mervanî ye û ne însanî ye. Îro piştî vê dema dirêj em ji wir dibêjin û em şaş in û lê berê xwe bidine newaleke kûr nema derkevin. Ev îrada miletê Kurd e. Rejîma Sûrî 50 salî nikarîbû îrada miletê Kurd bişkênî. Rejîma Sûrî heger hinek mustewtinîn anîn lê we bedera Kurdî vala kir. Bê karê xwe yî xirab, karê ne di berjewendiya miletê Kurd de. Berê we li ku ye? Îro cîhan pir bi tê gotin. Şoreşa gul Sûrî çêbe û ya gul deverê çêbe, Rojhilata Naverast wê bi ser keve. Tev li kelemê mezin ji ber ku bûye şerekî navxweyî û şerekî dewletê herêmî û dewletê cîhanî jî. Îro ji destê me tev de derketiye. Ber her kes zanibe ku dewletê mezin ew ê pirsgirêka Sûrî çareser bikin û ew dewletê mezin bi hêriya me bihatê ku proje cem û heye ku Kurdistanek çêbibe ku mafê hemû kesî di vî welatî de cî bibin. Kurdistana Sûrî wê.